Di bîranîna van karesatan û bi taybetî jî bi cînosayd nasandina wan a ku zêdetir armanca sereke ya wan kar û çalakiyan bûye, digel birêz Îsmaîl Kamil serperiştê Revenda Kurdistanî ku dij Uppsala ji Swêdê digel me de bibin behs bikîn. Birêz Îsmaîl gelek spas ku hûn digel me de ne. Rêkxistina van çalakiya hemî aliyek behs kin baş e lê derencamên wan a bi taybetî jî bo danasandin û behskirina wan kerasetên Kurdên êziyan de hebûye. Heta çi rade karîgerî hebûye û planên piştî wan çalakiyan çi di rêkê de ye ji bo ku berdewam kar li ser bête kirin? Silav û rêz bo Kurdistan 24 bo temeşanên we. Konfederasyona Revenda Kurdistanî îsal xweste wê karîsatê bi bîr bîne bi şêweyekî taze. Yanî caran ême her li salon Kurd kom dibûn û renge mêwanek ya du mêwanî bêgane beşdar bibana. Vê carê zêdetir ji 20 paytextên welatên Ewropî û cîhanî li Amerîkayê, li Kenedayê, li welatên Ewropî yê corecor li şarê gewre em karîsate bi bîr hat be ke ême li nav hemû welatekî li wan bajarên mezin, li wan paytexta wêneyên şehîdên roja karîsatê înformasyon dan li ser ke çend kes hatine kuştin, şehîd bûne, hatine revandin ji bo ew kesê di wan welata de wê karîsatê zanibin. Înformasyon li ser wê hate dan. Ne gê me her Kurd kom bibin. Ji ber vê yekê eger me ro bala xwe dê li van 20 welatana, li van 20 bajarana zêdetir ki 40-50 Kurd, 100 Kurd kom bûne. Lê bêtir înformasyona me ji bo xelkê wan welata bûn. Mesela li Stockholm dönem hazir bûn, bi sedan xelk hatin beşdar bûn. Ew înformasyona li ser Yezîdiya bi destê xwe wergirtin, wêne digirtin li gel wan wêneyên şehîdên karîsatê. Di qenaeta min de ewa şêweyekî tazeyê xebatê ye. Her ême ne bo Kurd bikin, bo welatî Ewropî bikin. Xelkê wan welatan yan jî xelkê wan bajaran evên çalakî lê hatine encam dan. Heta çira de pêzanîn, zanyarî ser van cînosaydan, ser van karesata bi xelkî hatine dan. Yan jî bi çi şêwazekî zanyarî hatine dan. Xelkê wan welatan mebesta min, ne Kurd. Belê, belê. Zanyarî hatibû dan pêştir, zanîbûn pê Yezîdî karîsatek bi ser wan de hatiye ji qîbelî Daeş. Lê tefasîlê wê, wirdeya wê tune bû li cem wan a. Ji ber wê yekê ême be dîtalî, yanî be ew înformasyonê ku me li ser kaxezê li wan belav dikir ke çend kes îro ro li Kurdistanê aware bûne, çend kes hatine revandin ji qîbelî Daeş, çend keç e, çend jin e, çend piyaw in. Ew înformasyone, ew zanyare bi şêweyekî dîtir bû. Zorbey ew welat bilên ew kesanî ke beşdar bûn hemû misalan Swêdî nebûn, ême li Stockholm kom bûn. Xelkî Belcîka bûn, xelkî Awistralya beşdar dibûn, dihatin yanî didîtin. Ji ber vê yekê bi rastî ew şêweyê xebat zor zor girîng e ke ême dengê Kurd bigînin bi welatê cîhanê. Ew karîsatek e, ew cenosaydek e û ême divê hêdî hêdî li perlemanê van welata dawa bikin ke karîsata Yezîdî wekû cenosayd bê qebûlkirin. Li gelek welata ew prose dest pê kiriye. Em hêvîdar in Konfederasyona Revenda Kurdistanî ev sala pêşiya me heta saleke dîtir li zorbeyî perlemanî van welata em Perlemanê çi welatekî di rêkê de ye, bi rêka rêkxirawên wan welatan xwe bigehînê, bi rêka endamên perlemanê wan welatan bi taybetî jî cînosayd nasandina vê karesatê bête naskirin. Li welatê Skandinavî dest pê kiriye ew proseya hanê li Stockholm e, li Oslo ye, li Danîmarkê ye, li Finlanda ye, li Fransa dest pê kiriye, li Belcîka ana em ser xetin wê dest pê bike, li Almanya dest pê kiriye, wextî xwe jî gelek konfederasyonê gelek name şandine ji bo Wezareta Derveyî Almanya. Pêş vê çalakiyê jî konfederasyonê nameyek ji bo Wezaretê Derveyî hemû welatê Ewropî şandiye. Dawe jî kiriye ke wekû cenosayd bê qebûlkirin. Karê awa, çalakiya awa gelekî girîng e bo nasandina vê karîsatê bi miletê cîhanê û miletê Ewropî. Gel cenosayd nasandina karesata serê Êzidiyan hatî, babetekê diyê germ li Ewropa, bi taybetî jî li Almanyayê vegera Kurdên Êzidî tê behskirin ku heta nûke jî cih û warên wan net aram in, asayîş tê danîne. Çawa ew babete hewl tête dan harîkariya Kurdên Êzdî bête kirin. Yanê bi zorê neêne vegerandin. Heta ku cihên wan aram bin bi keyfa xwe, bi jiyaneke serferaz, serbilindane ew bi keyfa xwe vegerin. Ew jî babeteke gelekî giring e. Ji ber vê yekê me pêwendî kir li wezaret li gel Wezareta Derveyî Elmanya, li gel Wezareta Hicra ew ê ke migrasyon û întegrasyon û ke ew Yêzîdiyêna nabe vegerin û ewana. Bêciga lewa ême dawa jî dikin ke ew welatana zextekê têxin ser hikûma federalî Îraq. Ew Yêzîdiyê ke îro ro aware ne li kampan in ke vegerin cihê xwe. Ji ber vê yekê xebateke gelekî dûr û dirêj û girîng li pêşiya me ye. Wekû Konfederasyona Revenda Kurdistanî em bi vî karê rabin. Karîsata bi serê Êzîdiyatê ya karîsateke gelekî mezin e wa xelkê cîhanê bi taybetî Ewropî gelekî guh didênê. Noka pirsa Kurd li Sûriye dubare aktuêl bûye. Li Kurdistana Başûr dubare aktuêl bûye. Ji ber vê yekê me pêwîst e firsetê bi destê xwe bînin, pêwendiyê bikin li gel van welata û planê me paş havînî careke dîtir xwe reorganîze bikin, pêwendî li gel perlemanê hemû Yekitiya Ewropa bikin, Amerîka, Kanada, Awustralya û welatanî dîtirî cîhan ji bo pirsa Kurd dubare aktuêl bibe. Karîsata Yezîdiya wekû cenosayd pê qebûl kirin. Peywendiyên rêkxirawên mafê mirova li sertaserê Ewropa bi taybetî jî li defel Swîdê çawa ne digel revenda Kurdistanî bi taybetî jî li ser asta kar û çalakiyên hosayê bi cînosayd nasandina karesatên ku bi serê miletê Kurd bi taybetî jî Êzidiyan de hatîn. Li hinek welatan em gelekî hatine pêş. Ji ber Swêd hemû ew cenosayd'a dijî Kurd qebûl kiriye wekû cenosayd. Enfal e, Enfalê Berzaniyekan e, Helebçe ye. Ewa bi tevayî dengan. Yanî ewa pêş 13 sala li Perlemana Swêdî cenosayda ser Kurd hatiye qebûlkirin ji qîbelî hemû partiyên siyasî û perlementerên Perlemana Swêd. Lê li gelek welatê dîtir em li ser xetê ne. Li Finlanda ewa dubare dawa hatiye kirin ew cenosayda li dijî Kurd bê qebûlkirin. Nûka a Yezîdî jî beşek e. Ji ber pirsa daiş gelekî giring e ji bo Yekitiya Ewropa. Ji ber vê yekê pêwîst e moya li ber çavan bigirin. Birêz Îsmaîl eger ez bikim bi kurtî bersivan bidî. Behskirin tinê di rojekê de kar û çalakî tinê di rojekê de bes nînin. Behskirina babetên hosa, zulm û zoriya bi serê Kurda de hatî bi dirêjayiya dîrokê ku heta nûke jî heye ji bo nifşên dahatiyên Kurda. Bo zarokên Kurda ew çi rade kar li ser tête kirin. Kurd, zarokên Kurda bizanin miletê wan a li cihên xwe tûşî karesatên wisa dibin, tûşî karesatên wisa bûyne. Ew zor giring e, ji ber vê yekê jî Konfederasyona Revenda Kurdistanî federasyoneke navdewletî ji bo gencên Kurd, ji bo lawanê Kurd dest pê kiriye, ji bo jinên Kurd dest pê kiriye. Ji bo zimanê Kurd dest pê kiriye, ji bo nivîskarên Kurd dest pê kiriye, ji bo akademîsyanên Kurd dest pê kiriye û zor giring e êma wekû konfederasyon ew tişta li ber çav bigirin. Ji ber wê jî guhdan û giranîdan bi zimanê Kurdî gelekî giring e. Heman kate de ew ê cenabê te îşaret pê dike, ew karîsatê bi serê Kurd hatiye, ew cenosaydê li her çar perçeyê Kurdistan ke bi serê Kurd hatiye, pêwîst e dubare em aktuêl bikin û bigihînin Rêxistinên mafê mirov, Perlemanê welatê Ewropî, perlemanên welatê cîhanî demokrat ge em karibin pirsa Kurd dubare mafê çarenûsî bo miletê Kurd ke mafekî rewa ye, pêwîst e piştwanî lê pê kirin. Gelek spas Berêz Îsmaîl Kamil, Serperiştê Revenda Kurdistanê ji bajarê Uppsala li Swîdê hîn gel me dabûn. Gelek spas bo we. Spas bo êwe jî, spas bo temeşa vana. Her bijî.